Piştî belavok li ser esmanê bajarê Mûsilê hatîne havêtin ji layê firokên Iraqê ve bo wê çendê ku xelk haydar bin û rizgarkirina bajarê Mûsilê nêzîk bûye. Hawlatiyên Mûsil ew ên nûke aware, hîvî û daxwazên cuda cuda hene û dixwazin Mûsil bihête rizgarkirin bêy ku xelkê sivîl bibîte qurban. Qarrêne nehizim min. Em mecbûr bûn ji malê xwe reviyan û me berê xwe da Herêma Kurdistanê. Kurdistan tu kêmanî nekir di dana alîkariyê de bi taybetî ji xiristiyana re. Û em ji Hevpeymaniya Navdewletî dixwazin ku mafê me wenda neke. Zulm li her kesî bû, Kurd, Yezîdî û xiristiyanan jî. Em ji Xwedê bihêvîne ku mafê me wenda nebe û mafê me ji van tawanbarên li Mûsilê bistîne. Me zanîbû menşûratê tavê tîne Mîsil, teyaret hevpeymanî ku dê rêzgarbîna Mîsil nêzîk bû. Bes ev rêzgarkirina Mîsil diviya hinde hinde cihet mişarekê nekin wekî mîlîşiyatê ne resmî ku daxil nebine Mîsil de. Ev teyarê tehalufê Xaseten yêt Emrîka, yêt Ferensa, yêt Brîtanya muşareka wa ya fi'lî bît û ya dirist bît. Çunku ew heku hedefa qesf diken yê bi terkîz qesf diken. Medeniya yanî nahavine medeniya, nahavine meselen dewaîrêt hikûmî. Ji layekê dî ve Lîwa Azad Hewîzî endamê fermanda Zêrevanî û nînerê fermanda navhatî li mîhwerê Neweran taybet bo Dengê Emerîka diyar ket ku merem ji belavkirina ewan belavokan ew e ku xelkê Mosil haydar bîtin û harîkariya supayê Iraqê û hêzên pêşmergey biket bo her demekê operasyona rizgarkirina bajarê Mosilê dest pê biket. فڕێدانی نەشرە خۆی ئاماژەیەکە بۆ ئەوەی کە پرۆسەی ئازادکردنی مووسڵ نزیک بۆتەوە و چەکدارانی تیرۆرستانی داعش خەڵکێکی زۆری مەدەنیان کردووەتە درعی بەشەری بۆ خۆیان. بۆیە هاوڵاتیانیان ئاگادار کردووەتەوە کە دوورکەونەوە لەو ناوچانەی کە نزیک بارەگا سەرەکیەکانی داعشە یا ئەو جێگایانەی کە زۆرترین تەجەموعی تیرۆرستانی داعشی لێیە. Hejî gotinê ye ku ev e ne cara êkê ye belavok li ser esmanê bajarê Mosilê dihêne havêtin, belku ev e çendîn caran ev çende dubare bû. Bo wê çendê ku xelk ji baregayên DAIŞ xwe dîr ket û demê operasyona rizgarkirina bajarê Mosilê dest pê biket, xelkê sivîl harîkar bin digel supayê Iraqê. Kawa Umer Dengê Emrîka, Deşta Mosil, Mîhwerê Neweran.